Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manifestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Sisê, Rastçîrovekirina jiyan û pêşketina civakî ya çavkaniya xwe kevana bi bereket e. Di bin vî sernavî de xisûsa ku ez bi girîngiyeke mezin hewl dim rave bikim ew e, zeman û mekanekî civakî yê diyar li ser şêwazekî diyar ê jiyanê bandoreke çawa dike. Di pirsgirêka rêbazê de jî mijara dûdirêj li ser rawestiya bûm ew bû ku rastiyên civakî ew rastî ne bi destê mirov hatine avakirin. Ev mijar ew qasî girîng e ku mirov xwe tam negîne maneya wê, dibe ku her cure xebata ji bo serwextbûnê ya mirov xwe lê rakişîne weke hînbûnê û maneyê bibe bêmanetî û cehaleteke mezin. Îdea min ew e ku cehaleta di modernîteya kapîtalîst de ji wê cehaleta Ebû Cehîl a derketina demê dînên mezin a lanetê lê dikin gelekî mezintir e. Sedema vê ya bingehîn jî belkî pozîtîvîzma bûye dîn ku ji materyalîzma çor û serreserre ye. Ji ber ku ev pozîtîvîzma bûye dîn berhemekî zihnê mirov e ji xwe metafizîk e. Bi vê armancê min di beşa rêbazê de dûr û dirêj anîbû ziman ku mirov ji aliyê zihnî ve xwedî karaktereke metafizîk e. Pozîtîvîzm hay ji xwe nîne û nabîne ku pûtperestiya wê ji ya demên berê hînê çortir e. Ez fikra xwe ya pozîtîvîzm ango pûtperestiye bi girîngî pêşkêş dikim. Pozîtîvîzm şêweyekî şîrovekirina rastiyê nîne. Her çiqas berevajiyê wê îdia bike jî zanista felsefeya diyardeyan şîrove dike jî nîne. Ji ber ku felsefeyeke wisa nabe. Her a bi ber çav dikeve, her dîmen û dengê guhê mirov bilivîne diyarde ye. Her hiskirin jî diyarde ye. Kîjan cehel an jî dîn dikare îdia bike ku rastiya gerdûnê tenê ji van pêk tê? Li gorî Eflatûn diyarde weke dîmen jî nayên hesibandin. Eger bibe bibe bi gotina Nietzsche tenê dikarin bibin pêhesîneke hêsan. Mirov dikare li ser dualîteyên pêhesîn û diyardê jî raweste. Mîna ku em çawa li ser obje û subjeyê rawestiyabûn. Mixabin, modernîte resmê jiyanekê ye li gorî pozîtîvîzmê hatiye girtin. Ez bi zanebûn gotina resmê wê ye bi kar tînim. Ji ber ku modernîte ne bi cewherê jiyanê serre serre bi şiklê wê re têkildar e. Gotina jiyaneke şaş rast nayê jîn a Adorno gotî û nikarîbû ji hev derxe, encama qûdûmşikestina wî ya li hemberî qirkirina cihûyan e. Ya rastî ev ji bo mijarê gotineke kilît e, lê ravekirina wê nîne. Şaşiya bingehîn a jiyanê di ku de ye? Jiyana şaş û çewt kî berpirsyar e? Çawa hatiye avakirin? Têkiliya wê bi sîstema civaka serdest re çi ye? Bersiva pirsên bi vî rengî tune ye. Bi tenê qîma xwe anîne ku kokên wan bispêrin pêvajoya rohnîbûn û rasyonalîteyê. Mijar ango şêweyê jiyana şaş şîro hatiye hiştin. Hewldanên bi heman rengî li cem Michel Foucault jî hene. Foucault dibêje, Modernîte mirina mirov e û vê gotinê werdihêle. Fîlozofekî ev çand navdar çawa dibe ku mijareke girîng a mîna mirina mirov di çend hevokan de bide ser hev û werbihêle? Em wexta bixwazin vê yekê rave bikin, maneya wê nîne ku mirov behsa mirina wî ya bêwext û zû bike. Şîrove û heqîqeteke girîng di niqrîska mirinê de jî hewce dike were ravekirin. Kopernîk wexta di Sikrata de ye, di xwe re dibîne ku berhema xwe ya tê de dinivîsîne dinya li dora rojê digere bide weşandin. Gelek şîrovegerên heqîqetê yên din welê hem li Rojava hem jî li Rojhilat hene. Rexnegirên postmodernîteyê ji ber ku gelekî ketine nav gunehê jiyanê yê modernîteyê, rastiyan hinekî jî fedyokî tînin ziman. Ango uslûba wan a hevpar a bi kar tînin a wan kesan e ku tevlî koletî û desthilatdariyê bûne, ji şerbeta sîstematîka zanînê ya modernîteyê vexwarine. Hinekî jî uslûba Ezop. Em careke din dubare bikin ku xisûsa em hewl din rave bikin, hûnandina rast û şaş a jiyanan e. Ne tenê modernîte ango kapîtalîzm, jiyana şaristaniyên din ferz kirine gelo rast hatine hûnandin. Ji rahibên Sumeran ta qral xwedayan, ji qral xwedayên Misrê ta kesrayên Îranê, ji Skender ta împaratorên Roma, ji siltanên Îslamê ta monarkên Ewropayê. Sîstemên bi awayekî fermî hîmê jiyanê danîne, gelo mirov wan jî di warê hîmdanîna şaş a cîhanê de bi qasî modernîteya kapîtalîst nikare berpirsyar bibîne? Mîna xelekên zincîrekê, bi van xelekên xistine stûyê pêşdeçûna civakî, gelo hîmdanîna jiyana şaş her ku çûye pêk nehatiye? Têrê nake mirov ji şêwazê jiyana şaş tenê modernîteyê, nîzama wê ya qirkirin û şer berpirsyar bibîne. Bi qasî reh û kokên pirsê bersiva wê jî kûr e. Wexta em li ser şoreşa li kevana bi bereket û şêwazê jiyana rê li ber vekiriye rawestiyan, me xwest em bi çavkaniya van pirsan gişan dakevin. Bê guman em dikarin civakê bi tevayî bi çandê rave bikin. Divê mirov gelek faktorê din li vê zêde bike. Lê divê mirov qebûl bike ku bingehê civakê jî çand e. Di vê navberê de divê em rave bikin ka em çi maneyê din têgîna çandê ya em bikartînin. Mabesta me ji vê demeke dirêj a manedar e ku li cografya û mekanekî di jiyana civak û dîrokê de xwedî xisletên taybet ên dest ji wan nabe. Em civakê ji tunebûnê bi vê cografya û dema dîrokî ya bi sînor îfade nakin. Lê belê em dixwazin bibêjin ku di avabûn û şikilgirtina gelek civakan de bûne xwediyê rolên bingehîn. Dîsa divê em di ravekirina xwe de bînin ziman ku civak ji jiyana bi xelekan bi zeman û mekan ve girêdayî pêk tê, her xelek çiqasî bi ya din ve girêdayî be jî her wisa xweseriyeke wê bi xwe jî heye. Cihêwaziya jiyanê ya civakên Semîtîk û Çînê ya beriya 2000 salan hîmê wan danîne, îro jî bi awayekî diyarker jiyana wan bi mane dike. Ji bo çanda jiyanê ya Aryenî jî mirov dikare behsa heman xisûsê bike. Li aliyê din mirov dikare ji zanista manedanê fêm bike ku çanda jiyanê ya li ser van hîman hatiye avakirin di rêveberiyên dewlet û hiyerarşî, qiralên bi maske yan jî bê maske, yên tazî yan li pişt perdeyê de xwe fermî kirine, pir zêde rê li ber berevajîkirina maneyê vekirine û bi awayê ji rêderxistinê li her cure kirêtî, şer û qirkirinan derî vekirine. Ji jor ber bi jêr ve jiyanên fermî yan ne fermî yan jî jiyanên li jêr bi xelekên cêwaz hene. Dîsa jî jiyana civakî ya çavkaniya mezin xwedî wê xisletê ye ku şêweyên din ên jiyanê di nava xelekên din de diyar dike. Em naveroka têgîna çandê hinekî din rave bikin. Bêguman civaka kilan jî xwediyê çandekê ye, ango xwediyê jiyanekê ye. Maneya jiyanê di civaka kilan de weke civaka beşerî ya gerdûnî xwedî heman maneyê ye. Ziman û fikir bi nîşaneyan tê meşandin. Ji prîmatan ango ji heywanan zêde neqetiyaye. Mirov bi çîroka kilanekê dikare behsa hemûyan bike. Pêdiviyên hewceyî bi wan heye. Ewlehî û zêdebûn, hema bêjin ev her sê gotin ji bo tevahiya zindiyan heman tişt e. Me têkiliya vê bi zîhniyeta bi sînor şîrove kiribû. Wexta di jiyanê de cihêbûn û ferq çêdibe, nermiya zihn pêş dikeve. Di ziman de ber bi vegotina bi sembolan gav têne avêtin û xwegihandina avahiyên madî yên derfetê din vê yekê jî bêhtir mimkun dibe. Bi vî awayî em dikarin bibêjin, pêşketina çandê bi pêşketina zimanê sembolan û nermiya zêhnê, objeyên madî yên zêde tevahî îfade dike. Bi maneyeke teng, çand zêhniyeteke civakekê, qalibên wê yê hizirandinê û zimanê wê îfade dike, di maneya fireh de jî li vê zêdekirina daneheva wê ya madî, yanî bi tevahî amûrên hewcedarî bi wan heye, çêkirina qût û zad, hilanîna wan, serbiserkirina wan, çûn û hatin, ewlekarî bi tevahî amûrên delaliyê îfade dike. Zîhniyeta çandê û wekhevî û cihêwaziya di navbera amûrên wê de, newekheviya di navbera xizan û dewlemenda de asta jiyanên wekhev û cihê diyar dike. Em divê careke din diyar bikin ku daneheva madî û zîhnî bi qabîliyeta mirov bi xwe hatiye avakirin û di vê çarçoveyê de xwe gihandiye rastiya civakî. Di vê rewşê de eger em bibêjin jiyana civaka kilan a di serdema kevir a kevn de bi milyonan salan dewam kiriye zêde xwediyên wekhevî û cihêwaziyên xweser nebûye, ev yekê rê li ber têkçûna maneyê ve neke. Ji ber vê yekê me maneyeke mezin da derketina nifşên çandî yên mezin. Ji ber ku her nifşa çanda mezin tê maneya pêşketina jiyaneke cuda û mezin. Di vê çarçoveyê de mirov dikare pêşketina civakî û pêşketina çandî wek hev bibîne. Eger em gotinên xwe formule bikin em ê wiha bibêjin. Çiqas nermbûn û azadiya zihnî ewqas jî manedana zimanê sembolan, dewlemendiya fikrî û ji vir jî xwegihandina amûrên madî yên çandê û ev hemû jî tên maneya pêşketina civakê. Di vî beşî de feraziya me ya bingehîn ew e ku civakbûyîn weke rastiyeke hatiye avakirina esas afirîneriyeke mirov e. Bêguman em di wî de mîqdara madeyê û pêşketina wî ya biyolojîk ji nedîtî ve nayên. Em dizanin ku ev weke rastiyên fizîk, kîmya û biyolojiyê têne lêkolîn. Her wiha antropolojî û psîkolojî yê mirov weke cins û zêhn lê dikolin, di qada xwe de maneyê çêdikin. Her çend em rexne jî bikin, tiştên em ji rewşa parçebû ya zanistê hîn dibin hene. Em tim û tim behsa asta cêwaz a serwextbûnê ya rastiya civakî dikin, em vê dikin da ku ferqa wê ji zanistên din were fêhmkirin. Eger em vê ferqê nebînin, em ê jî bikevin şaşiya mezin a pozîtîvîst ketinê û em ê nikaribin xwe ji nexweşiya zanistiyê rizgar bikin. Encama vê di modernîteya kapîtalîst de qirkirin e. Qirkirin, em careke din destnîşan dikin ku gunehekî mezin e, Adorno xist nava dehşetê û bi ti nêzîkatiya însanî û xwedayî nikarîbû bûyîna wê rave bike. Fikirî ku ji bo vê divê pirtûkan hemûyan bavêjin nava agir û ev hemû spartin hûnandina şaş a jiyanê. Tespîteke gelekî girîng e ku mezlûmên qirkirinê wê ji bilî vê bi ti maneyeke din neyên bîranîn. Pozîtîvîzm û jiyana modern li ber xwe din da vê rastiyê qebûl nekin. Mîna ku tevî qirkirinan jî jiyana civakî dibe û dikare bimeşe. Yan jî bêyî ku stûnên bingehînê vî gunehî ji holê rake, bi nirxên madî û berevacîkirina zêhnî ya şaristaniyê ku rê li qirkirinê vekirine, curet dike û diwêre bijî. Adorno ji vê cureta di ti pirtûkê de nîne ango divê di ti zêhnî de nebe û cîh negre, vediciniqe, xwe vedikişîne qalikê xwe û dimire. Ya ez jî hewl didim bikim ew e ku çavkaniyên vê curetê û şêweyên muhtemel ên bihurandina wê bikim pirsgirêk û di vê çarçoveyê de qabîliyetê me yên bersivdayînê derxînim holê û bigihînim mane û çalakiyê. Em nikarin ji nedîtî ve bên ku modernîteya dewam dike û diçe, her diçe rê li ber kulmozên qirkirinê yên bûne sazî vedike. Rastiya Iraqê ya li ber çavê me, sergirtî yan jî vekirî, bi tevahî rejîmên xwedî xisleta qirkirinê li Rojhilata Naverast û hevpariya vî gunehî gelekî eşkere û di nav dehşetê de ne tenê bi yên di navê de dişewitin û dihelin, bi yên lê temaşe dikin û çav didêrin jî xwe dide hiskirin. Lê li aliyê din lêgerîneke mezin a li jiyaneke azad heye. Yan jiyana azad yan jî qirkirin dualîteyek nîne ku mirov tu carî karibe pê re bijî. Bi vî awayî em nikarin bijîn û bibin hevparê vî gunehî. Ev dîrok, cografya û erdên rê li ber maneya herî dewlemend a jiyanê vekirin, çawa bû ku ketin vî halî? Li aliyekî şerê di navbera etnîsîteyên têne maneya jiyana cara pêşî de, li aliyê din jî şerên bi pêşengiya xwedayê mezin ê dawî yê modernîteyê. Wer xuya ye, em biçin û bên, bigerin û bizîvirin, em neçar in giraniya xwe bidinê, bersiva wê bibînin û çalakiya wê li dar bixin. Divê ez tehma jiyana li kevana bereket hinekî bi zimanekî wêjeyî vebêjim. Ez bi çavdêriyeke Bradway ê li Çayönü ya Amedê erd kolan dest pê kir dest pê bikim. Bradway dibêje, Jiyan li ti devera dinyayê mîna li qûntarên kevanên rêzeçiyayên Toro Zagrosê manedartir nîne. Gelo ev mirovê li nav çandeke gelekî dûr gihaye çi ev gotinbûyî dan hezkirin? Arkologekî şaristaniyê baş nas dike, dîroknasekî baş e, çima jiyaneke manedar li vê deverê dibîne? Lê yên îro li vê deverê dijîn, ji bo heqdesteke herî kêm a li Ewropayê 40 carî xwe qulopanî dikin û mîna ji şewbê birevin dixwazin ji ser van erdan birevin. Mîna ku tu muqedesat û nirxên wan ên estetîk nemabin û wê careke din nikaribin bi dest bixin, koçberî û barkirinê mîna çarenûsê qebûl dikin. Divê ez li xwe mikur bêm ku demekê ez jî bi nexweşiya modernîteyê ketim, dê û bav jî di navê de, min xwest ez ji her tiştê van erdan birevim. Ez gelek caran li xwe mikur têm ku di jiyanê de yek ji mijara ez zêde pê xapiyam ev bû. Lê ez dizanim ez ti carî bi tevahî ji çavdêriya Bradway qut nebûm, ez zarokê qûntara wan çiyan, min serê çiyan jî weke textê Xuda û Xudawendan, Qûntara çiyan jî weke hin goşeyên ceneta wan afirandî dît û timî xwest lê bigerim. Ez hîn zarok bûm, navê dînê çiyê li min kiribûn. Ez paşê hîn bûm ku ev jiyan hînê zêde ya Xuda Dionysos e. Li pêş û paşiya wî koma keçikên hunerkar a azad bi navê Baka Dionysos geriyaye. Bi hev re xwarine, vexwarine û kêf kirine. Min ji vê jiyana xwedayî hez kiribû. Fîlozof Nietzsche jî ev xweda tercîhî Zeus kiribû. Ji vê jî wêdetir li bin gelek gotinên xwe şagirtê Dionysos nivîsandiye. Wexta ez li gund bûm, her çiqas bi dîn re li hev nedikir jî, ji lîstikên keçikan ên nîşanê û wekî din wêdetir, min hez dikir ez bi wan re bilîzim. Li gorî min a bi awayekî xwezayî diviyabû bibûya jî wisa bû. Ez ti carî razî nebûm ku çanda serdest jinê bigire û piştperde bike. Min qanûna bi navê namûsê ti carî nas nekir. Ez hînê jî ji guftûgokirin, lîstik û parvekirina muqedesatên din hemûyan a azad û bêsînor bi jinê re dibêjim erê, lê li ser navê çi dibe bila bibe, sedema wan çi dibe bila bibe, ez ji her girêdan û koletiya bêhna milkiyetê jê bê û li ser hîmê hêzê re heta dawiyê dibêjim na. Li van çiyan min tim hewl da komên jinan ên azad bi îlhameke xwedayî silav bikim û wisa bi wan re manedar bibim. Di nûçeyan de gelek cara tê gotin komeke jinên ji başûr rojhilat ên li romorka traktorê yan jî pişta kamyonê barkirî wexta ji bo rêzbertiyê diçûn filan herêmê di qezayê de mirin. Ez wexta van hevokan dibihîsim, hêrsa min a li hemberî mêrê qaşo xwediyê jinê, malbat, hiyarerşî û dewletê bi qasî li hemberî ti bûyerê nîne radibe. Ez hêrsa xwe ya ji vê rewşê gelek caran tînim ziman. Ma çawa dibe ji nifşên xwedawendan ev qasî piçûk ketin? Ruh û hişê min ev piçûketin ti carî qebûl nekir û zihnê min jî ev yek ti carî ranekir. Ji bo min jin wê yan di asta pîrozbûna xwedawendan de be yan jî wê hîç nebe. Tê gotin di civakekê de asta jiyana jinan gihîştiyê pîvana asta jiyana wê civakê ye. Ez timî li ser rastiya vê gotinê difikirim. Min ji bo diya xwe hevoka ji çanda xwedawendên dayîk mayî bi kar anîbû. Weke wan şîşman û qelew bû. Ji ber ku mîna jinên modernîteyê li hev nehatibû çêkirin min nikarîbû pîrozbûna di wê de bidîta. Tevî ku me di jiyana xwe de êşên gelek mezin kişandine jî ez ti carî bi awayekî cidî negiriyam. Lê piştî ku min qalibên modernîteyê hilweşandin, di serî de diya min û di şexsê wê de dayikên herêmê ango Rojhilata Naverast hemûyan bi dilekî şikestî û çavên şil bi bîr tînim, dinêrim. Diya min ji bîrê bi zehmetî ava derdixist bi satilê dibir û wexta diwestiya û di nîvê rê de datanî, min baz dida qurûs dibûm bi hemdê xwe vedixwar. Ez niha li wê maneya qurtên avê weke yek ji bîranînên xwe yên herî bijartî û xemxwar dinêrim, dibînim. Ez ji her kesî re pêşniyaz dikim ku piştî qalibên zihnê yên modernîteyê hemû hilweşandin, dikarin ji nû ve li têkiliyên xwe yên dê û bavê binêrin. Ez dixwazim dîsa bi heman awayî li tevahiya têkiliyên gund yên ji neolotîkê mayî temaşe bikin. Bêguman serketina herî mezin a modernîteyê ew e ku karîbû nêrîna me ya çandî a 15,000 sale hatiye avakirin hilweşîne û tune bihesibîne. Mirov fêm dike ku ti kes ji kes û komên mirovan ên ev çend hatine hilweşandin û tune hatine hesibandin nêrîneke azad, serbilind, dildariya jiyanê û berxwedanê hêvî neke. Her heywan û nebatê li qûntara çiyayên Kevanê ji bo min objeyeke dildariyê bûn. Mîna ku di wan de maneyeke pîroz hebe min li wan dinêrî. Ez ji bo wan, ew ji bo min hevalek bûn û hatibûn afirandin. Me pir li pê wan baz da, bi eşq û evîn. Eşqa min hinekî welê bû. Hînê jî di vê mijarê de ya min kirî û ez nikarim xwe efû bikim ew e, çivîkên ku min ew digirtin bêrehm serê wan hildiqetand. Ji bo ez tehlûkeya mezin a di bin têgihîştina obje û subjeyê de bibînim ti vegotinê bi qasî van bûyeran bandor li min nekir. Tercîha min a ji bo ekolojiyê bi dildarî û gunehê min ê zarokatiyê ve yê ez lê mikur hatim ji nêz ve têkildar e. Ev tehlûkeya ruhî ya mezin ji çanda nêçîrê maye û hunerê zilamê fermandar û mitîngerê bihêz e. Ji bo min karîbûya ev tehlûke ji holê rakira, diviyabû min maskeya şer û îqtidarê, ango xwedayên bi maske û bê maske qiralên tazî û li pişt perdeyê ya nêçîrvan derxista, naxwe min nikarîbû qîma xwe bianiya. Em heta zimanên nebat û heywanan fêm nekin, em ne dikarin xwe fêm bikin, ne jî em dikarin bibin civakeke ekolojîk. Bîranînên heywan û nebatên pêsîra min bernedidan, min ê bi vî awayî maneyek bidiya wan. Li deşta hema ji qûntarê çiyê dest pê dikir, ji destpêka biharê heta dawiya payîzê ji bo rakirina bênderê dixebitîn. Ji lewra diçinîn, didêran û dehl radikirin. Her cara ku ev hemû yê li gundikê bavê min tê bîra min, hiseke ku tu roman bi min re çêneke min digire. Ez gelek zêde xeman dixwim, çima min ew rêwiyên Xwedê tam fêm nekirin û bi wan re nebûm heval. Ya rastî bi tevahî têkiliyên min di nava hevaltiyê de bûn. Lê ji rûyê têkiliyên xeternak ên modernîteyê min nikarîbû şîna bavê xwe jî bigirim, ji lewra ez hînê jî nikarim xwe efû bikim. Bavê min belkî ji bavan evdê Xwedê yê herî belengaz bû, belê saf û pak bû. Lê li gorî min bavên cotkar dîsa jî yên herî hêja ne. Bi tevahî têkiliyên li gund ji bo min weke têkiliyên emrê xwe bihurandî û weke hewldanên bêtaqet ên demeke nediyar xuya dikirin. Reva ji gund û xwe avêtina bajêr jî weke gunehekî dibînim. Ez hîç guman nakim ku jiyana herî hêja û îdeal ji bo mirov li bajarên bi kansêr ûn modernîteyê nîne, li gundên ekolojîk e. Kengî bajêr bi gundên ekolojîk re li hev kir, mirov dikare weke mekanekî qebûl bike û destûrê bidiyê. Ez gelên li rêzeçiyayên ji Amanosan heta Zagrosan jiyan û hînê dijîn, wan weke rêwiyên pîroz ên Xweda û xwedawendên li serê çiyan li textê xwe rûniştî dibînim. Li gorî modernîteyê gelên ez behsa wan dikim paşvemayî ne, lê 100% ez bawer dikim ku berevajiyê vê rast e. Li gorî baweriya min, pêşketîbûn, paşketîbûn hukmên îdeolojîk in. Ji lewra mirov çiqasî zîhniyeta modernîteya kapîtalîst a paşverû û dijminê mirovatiyê ji hev derxe, mirov pê dadikeve hîmê rastî yê mirovatiyê û pê li azadiya mezin vedigere. Kengî mirov ji cehenema modernîteyê ya ji karê, îndustriyalîzm û dewleta netewe pêk tê rizgar bû, her tişt wê baştir were fêmkirin û wê rê li ber dewlemendiya jiyanê veke. Eleqedarî û kêfxweşiya ez ji til û girikî ji dema Newrotîkê mayî re nîşan didim bi New Yorkê nadim. Ev bajarê di nava xwe de ti maneyê nahewîne, bi tevahî deriyên xwe li kareke hînê zêde vekiriye, jiyana mirov xistiye nava qefeseke hesinî û kujerê jiyanê endustriyalîzma cinawir himbêz kiriye. Ev bajar ji kopiyeke bêmane ya Babîla 72 zimanî ya kesî tê de tiştek ji kesî fêm nedikir hînê bêmanetir e. Ez hîç guman nakim ku ev avahiya bi kansêr a bajartiyê hilweşe, mirovatî jî wê rizgar bibe. Min ev çîroka kin got ji bo ku ez bi bîr bixim em ji kîjan çanda jiyanê hatine. Eger em bi hostayî fêm nekin ku ev şêwazê jiyanê berhemekî rastiya civakê ye, em ê nikaribin xwe rizgar bikin û bibin ehmeqên modernîteyê. Heta bi şivanê serê çiyê, jiyana bi kansêr a modernîteyê her kes kiriye êsîr û min hewl da vê yeka ku tê wê maneyê di cewherê xwe de jiyan qediyaye, bi devê fîlozofên herî zîrek rave bikim û ji wan hemûyan wêdetir ez bi xwe jî vê rastiyê dizanim. Eger em xwe ji vê jiyana modernîteyê rizgar nekin, em ê nikaribin xwe bigihînin jiyana azad a em bi zîhniyet û îradeya xwe wê mumkun dikin û nikaribin jiyana azad bi tevahî çavkanî û dewlemendiyên wê bijîn. Çi zû çi dereng em ê fêhm bikin ku jiyanên me yên şaş hatine hûnandin wê rast neyên jiyîn. Em bi zimanekî zanistî çîroka xwe hinekî din berfireh bibêjin. Rastiyên civakî yên di dema kevana bi bereket de hatin avakirin, bi xalên sereke di dewamkirina jiyana îro de jî hebûna xwe dewam dikin. Hêmanên çandî yên madî û hem jî yên zîhnî her çend di warê çandayatî û çawatiyê de hinekî guherî bin jî, di cewherê xwe de hînê jî dişibin hev. Ziman di hîmê avahiyê de hevpar e. Şêwazên fikrê li qadên zanistî, dînî û hunerî dabeş bûne û hebûna xwe wisa dewam dikin. Şerên êrîş û xweparastinê doh jî û îro jî hene. Weke saziya bingehîn malbat rastiya xwe dewam dike. Cihêwaziyên di navê de bi mezinbûna saziyên dewletê re mezin bûne. Dewletê li dijî civakê timî cih li xwe fire kir û di çarçoveya pêdiviyên xwe de çendî danehevên çandî yên madî û zîhnî yên civakê kir mulkiyeta xwe timî ji aliyê çendayetî û çawetiyê ve guherî. Ne weke ku bawerî pê heye lê berevacî pêşketinên civakî tevî dewletê dewam kirine. Em ê ji dewleta rehib a Sumer heta dewleta netewe ya modernîteya kapîtalîst bi avabûnên dewletan re encamên civakî û çanda bajêr a rê li ber vekir û jê re şaristanî tê gotin bigirin dest û maneyekê bidin rola wê. Nexasim em ê bibînin ne ku çînîbûnê rê li ber dewletê vekiriye, zêdetir dewletê şaxê çînîtiyê berdane û belav kiriye. Ez wer bawer dikim ku rola têgîna demê ya Fernand Braudel di pêşketina civakî de baş nehatiye fêmkirin. Nexasim têgînên weke dem û çand, dem û şaristanî û dem û civak hewce dike mirovan rave bike. Û ev yekê di warê dîrokê de gelekî bi kêr bê. Lê belê di zanista dîrokê de bi hostayî nayê bikaranîn. Ez ê di analîza li vir de bi wêrekî bi ser vê têgînê de biçim, wê rave bikim û hewl bidim bikar bînim. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.